هون بخیر هاتن مرحبا دم باش. سرچاوانا د کنفرانس ده چه پیام درکتن هری داوی یا چه انجام جی کنفرانس درکت اف انجاما جی کنفرانس درکتی و باندورک بچاوی لتیکوشینا گله کرد بکه لهزن تفگرین دش پرگاله بکه اما تیکوشینک بچاوی بینن Rasta gelek netev gelek siyasetmedar revşen bir aktivist kedin tev konferansı ve Katalonya'ya, İtalya'ya, Baskı'ya hemu tecrübe hattına çekirin dünyayı da hattını kavmine gelek peyvirdar kedin tev konferansı Peyamên cuda tabii peyamên rojhata navîn da netedere çawa çêbiye kîjan ihtiyacı da çêbiye pêwîstiye de çêbiye netew çawa hatin çêkirine ew netew bandora xwe ça dane ser civakê ew kîjan dîrokê de netew dest pê kiriye rojhata navîn û Kurd erdîgariya Kurdistanê çawa çarparçe biye hemû hat niqaşkirin rojhata navîn da netew çawa hatine çêkirin ew hatin niqaşkirin tabii pê jî bandorak çawa da ser pê civakê ew hatin niqaşkirin ku da xitimiye heya netew devletî çawa hatiye xitimandin li vê pêvajoyê da paradigma felsefeya Robert Öcalan çawa tê çareserkirin civakê pirsgirêkê civakê çawa bê çareserkirin ew hatin niqaşkirin gelek peyamdan cuda peyam tecrübeyê xwe parvekirin ji konferansê de dawiye de jî encamname hat çêkirin encamname sivê bê belakirin weşandin gotinên gelekî nirxên girîng hatin gotin ji tecrübeyê Afrikayê ê Baskê ya Katalonyayê rojhata navîn Kurdistan û rojhata navîn de çawa hatiye parçekirin tiştê gelek acib gelek niftar hat gotin û Qazakistanê jî ketun Kurdê Qazakistanê Kafkasyayê çawa hatin parçekirin çawa hatin sürgûn kirin çiterî hatin sürgûn kirin ew hatin gotin keça Nadir Nadirov ve Narin Nadirova ew jî tevlî bû konferansê ji bo Kurdê Kafkasyayê jî gelek tiştê balkêş gotin û civaka Kurd çawa hatiye parçekirin çawa hatiye sürgûn kirin ew jî hatin gotin çawa erdnîgariya xwe li cihê û bavê kalê xwe qetiyane çi hatiye serê wana dîrokayê hat gotin encamname swê bê veşandin encamnameyê de işte paradigma manifestoya Birêz Öcalan bandoreke ça da ser rojhata navîn ji bo paradigma kapitalîstê alternatîfeka çawa de pêşe civakê pirsgirêkê civakê çawa bêrên çareserkirin bi şer û mercê Birêz Öcalan hatin niqaşkirin gere Birêz Öcalan vî şertî de azad be û pêvajoyê înşa bike gotinê xwin jî bikare bi kar bîne ji bo ew jî hatin niqaşkirin em dikarin wê bêjin boyê gelê Kurd jî yani mafeyên Kurd mafê Kurdistanê bi zimanê Kurdî nasnameyê gelê Kurd mafeyên kolektif hatin niqaşkirin peyvirên devletê hatin niqaşkirin devlet gavên ça bavêje gavê şêmber bavêje û boy zagona û qanûn û qanûn çi bê kirin peyvirê bi ser civakê çi hene peyvirek bi ser devletê çi hene ji ew hatin niqaşkirin îro qediya باشه یعنی وکی ام بجن اف کنفرانسا چه بو وکی وجی گوت یعنی گلک تجربه هبو تجربه جهانی هبون بحثه کرین یعنی چاوا دچه چاوا د دو دستینن و چاوا کاربه بسر که و اف دوست تکیلداری وجی نقاش کرن دیوی وارده جوینه یعنی با آوایی کی پراتیکی آوایی کی شمبر ام چه ببینن یعنی و جوه داره رخستن بونک درکه و یعنی تکیلداری و جبو گلی کرد و تکوشینا دما پیشی آمده زیادتر پیش بخینی زیادتر بلند بکه اما نقشه که به چه آوایی ببینی گلو و چه که وی آوایی جوه جوینه در که
Rastım zanın ev peyvacı vakti dest bekir hezin Kürt hemu seri de Dem Parti hemu nav civakı da civin çekirin ev peyvacı hadden nırkandın gel çi dixwaze çi pêwîstiya gel çi boy azadiya gelê Kurdistanê çi pêwîste boy aşitiye çi pêwîste ew hatin nîqaşkirin. Tabii tenê Bakurê Kurdistanê hemû çapê parçê Kurdistanê û Kurd kî derê hene dünyada kî derê belav bûne Ewropayê dünyada kî derê hene hemû hêzên Kurd gelên Kurd hatin cem hev civiya nîqaşkirin. Ev kete holê yani gere meriv benda devletê nemîne gere aşitî tê keve rojeva gel xwe înşa bike ji bo aşitiyeka mayînde xwe înşa bike xwe rêxistin bike alternatîfê xwe çêbike hêla aborî da hêla pirsgirêkên civakê da pirsgirêkên jinan da pirsgirêkên civana da çi alozî heye ji bo wê hemû alternatîfê xwe çêbike xwe bo wê înşa bike ji bo aşitiyê ev derkete holê yani ser civakê peyvirekî mezin heye civak lazim e hêviya devletê hêviya hêzên devletê nesekine rast e hêviyê mezin ji bo devletê jî hene ji bo qanûn û meclisê û hemû hêzên devletê ew hene yani hêvî zêde ne mezinin li belê gerê pêşkeşiya veya pêşengiya aşitiyê û înşakirina aşitiyê civak bike. Hemû civak, çar parçê Kurdistanê, Türkiye, dünyaya dostên gelên Kurd, kesê ku felsefeya birêza pila ciran dipejirînin, manîfestoya birêza ciran dipejirînin, ewanîk azadîxwaz hemû gere xwe rêxistin bikin xwe têxin hêz. Bo wê ev lazim e, ev pêşengî gere bêkirin. Pêşengî gere pêvajo gere nav civakê de bê pejirandin û civak jî xwe gor wê xwe rêxistin bike û pêşengî aşitiyê bike. Baş Yılmaz hûn parlamenterê Dem Partiyê yê em spasiya dikin ji ber van agahiyên we me re parvekirin. Ez spas dikim şev baş. Serçe baş.